Piştî bi dawîbûna şerê di hundirê Kobanê de di navbera hêzên Burkan El Furat û çekdarên Dewleta Îslamî û di encamê de wêranbûna pêleke mezin ji bajar ku digihe 70%, Rêveberiya Kobanê dest bi avakirina kampekê kir bi navê Miştenûr li nav daristana li Rojavayê Kobanê. Plansaziya projeya vê kampê ku 1000 kon tê de were vegirtin. Dûrî 300 konî min a hazir in û çi gerek be em kanin jî heya hezarî çêkin. Bime qiraz gişkî heye ê ji bakar metingiya elbere. Konê me yî bayî ê malbatî şehîdan ew in, gerefane ne. Ê dûrî sê hazir in û çi jî hîn gerek be em kanin çêkin. Tê texmînkirin ku bêhtirî 3000 welatî vegeriyaye Kobanê. Lê hejmarek ji wan avahiyên wan hatine wêrankirin û hejmara din malên wan ketine plansaziya mewzexanê. Li vir Rêveberiya Kobanê hewl dide ta ku wan kesan di vê kampê de bi cî bike ta ku çareseriyak ji wan re were dîtin. Xonê me du aşe hetandin. Em hatine kampê rûniştine û derkete em tê de herin tenê. Û mecbûr nîne em hatine vire. Paç şermî me. Zanî az nişte me ez çûm eyn çûm xaniyê xwe zanî eyn xaniyê me sebet min ne avê ne ewê keremê min gî bibirine mîto mîtoyê min gî dizîne zanî a ekî ma bê av dibê na bê ew dibê ekî ku der o ma. Li vê kampê her malbatekê du çadir jê re amade bûne. Komîtên alîkariyê pêdiviyên jiyanê pêşkêş dikin li gorî derfetên heyî. Welat gî hat xwarin tê, haşa sol tê, goran tê, cil tînin, qaziye tînin, gî hê. Tiştek em ne mihtacin. Gî tê, bes niha kehreba tune ne. Îro 10-15 rû ne zel virin. Di vê kampê de bêhtirî sim malbatî bi cî bûye. Di nav wan de ew malbatên ku ji gundên Girê Spî gihîştin Kobanê û ta niha 300 çadir hatiye vegirtin. Rêveberiya vê kampê çadiran dide ew malbatên li gundan yên ku avahiyên wan wêran bûne. Dimîne hewldaneke ji cem Rêveberiya Kobanê ta ku ew kesên malê xwe wêran bûn di vê kampê de hembêz bikin. Lê dimîne erkê rêxistinên navdewletî ta ku alîkariya penagehê bikin ta ku welatî cihê xwe tê de bigirin. Welat Bekir Orient News, Kobanî.